Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasın her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku dilê Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ji sûretê Beqera ayet 229. Gelê temaşevana avan ayeta di behsa berdana jinê de ne. Berdan yanî telaq. Vêga di dewra cehaletê de û serê ewil yê Îslamê hejmara telaqa tune bû. Yanî zilamekî kanîbû 100 carî jina xwe berdê û dîsa pê re bizewicê, berdê û dîsa pê re bizewicê. Di zamanê pêxember de aleyhissalatu vesselam zilamekî ji pîreka xwe re got got ez ne te dihewênim û ne dihêlim te herê ji xwe re mêrekî bikê. Çawa jina xwe berdabû gotibû ez ne te dihewênim û ne dihêlim te herê mêrekî xwe bikê. Goyê çilo çêbê? Go ez ê niha te berdim. Nêzî go iddê te xilas bû, tê malûm e go iddê pîrekê xilas bû karê êdî herê ji xwe re mêrekî bikê. Hê go iddê te xilas nebûyî, sê heyz û sê paqijî, ez ê dîsa te li xwe vegerênim. Û êdî dîsa zê te berdim, dîsa tê idde sekinê û dîsa te berdim a wilo. Rabû vê pîrekê çû şikayeta wî kir li cem diya me Aîşe ji pîreka pêxemberê me re aleyhisselam. Diya me Aîşe jî ji pêxember re got gola hal û meselê zilamekî wiha ye ji pîreka xwe re gotiye. Derdê vî zilamî ew e ku zerarê bide pîrekê. Ne wê dihewênê û ne diberdê ku herê mêrekê xwe bike. Rabû êdî Allah Teala ev ayet şiyan. Go et-telaqu merretani. Telaq ê go zilam karibê dîse piştî wê berdanê li pîreka xwe vegerê, pîreka xwe li xwe vegerênê, muracaet bikê dîse li xwe vegerênê, heqê wî vegerandinê du car in. Du neqla. Yanî neqlekê mêrik jina xwe berdê hê go iddê wê xilas nebûya Karê dîsa bê min til xwe vegerandî û nehewcê nîkaheke nû a. Cara di dua jî got berda dîsa karê li xwe vegerênê bê nîkaheke dua. Fe îmsakun bî marûfin telaqê got karibê tê de muracaetê bikê di do ne. Fe îmsakun bî marûf Ya wê bi qencî li xwe vegerênê ne bi niyeta zerarê. Niyeta wî yanî bi rastî jî poşman bûye dixwaze pê re bizewce li ba xwe bide sekinandin. Ew yan jî tesrîhun bî îhsan. Yan jî bi xweşikatî wê berda rêya wê veke goyî dî karibê herî ji xwe re mêrekî bike. Watê ku niyeta wî zilamî ne bi rastî bê, bê wela ez ê bi qestî wê li xwe vegerênim û dîsa wê berdim deqene iddê wê dirêj bibe, iddekî dirêj bikişênê, ev hingî zulm e, neheqî ye yanî heram e jê re. Û wela yehillu lekum û ne helal e ji we re En te'xuzû mimma ateytumuhunne şey'en. Tişta ku we dayî wa di ber mehrê de û nikarin ti tiştî jê bistên. Yanî gava zilamekî jina xwe berda bê komek zêr jî dabê jina xwe di ber mehrê de nikarê tiştekî jî gramekê jî misqalekê jî milyonekê jî nikarê jê bistênê. Atê ku berda. Illa en illa en yexafa illa wextê ku jin û mêr bitirsin. En la yuqîma hudûdallahî got wê hudûdê Xwedê Teala nêne cih. Wê hiqûqê hevdû teslîmî hevdû nekin. Îlla wextê ku tirsa wa hebe hingî dikarin wextê ku niyeta vî zilamî ne niyeta xêrê bê. Niyeta wî ev e ku zulmê û neheqiyê lê bikin. Wate ku niyeta wî silamî ne rastî bê pîrek karê bêna xwe ez vî malê xwe nadim. Û wextê ku niyeta pîrekê ne rast bê zilam karê wî malî jê bistênê. Ev ya behsa ne wê mehrê dike. Wextê ku zilam bê ez te naberdim û pîrek bê illeh min berda. Êdî wekî ku dawa berdanê dike ew zilam bê heyra wekî ku tu dawa berdanê dike kana xwe hilqas pere bide min ez ê te berdim. Ê hingî pîrek karê fidye bidî û zilam jî bistênê ji xwe re wê xul'ê yanî wê pereyî bistênê tu guneh tê de nîne. Wate ku bi rastî jî niyeta wa yanî ne zulm bê. Zanibin ku hûn ê hiqûqê hevdu pêk neyênin, hûn ê lev nekin, êna xwe bila pîrek xwe bidê berdan û êdî hingî zilam fidyekê perekî jê bistênê hingî ne heram e. Fein xîftum ella yuqîme hudûdallahi Wextê ku bitirsin yanî zanibin ku wê va hudûdê Allah Teala pêk neyênin yanî wê jevra bi rastî jî jin û mêratiyê jevre nekin fela cunaha aleyhima tu guneh li ser wanî ne fîma îftedet bîhî ew tiştê ku pîrekê ji xwe re kiribê fidya û xwe pê dabê berdan Dabiyê de guneh nîna û mêrik jî gistandibê tu guneh nîna. Yanî piştî ku hûn zanin hûn ê lev nekin ey jin û mêr. Hûn li hev nakin. Ê de naxwa pîrek jî dibê îllah min berda. Bila zilam heqî wî heye ku dawa tiştekî bike bêhilqas pera bide min ez ê te berdim. Wî di hingî pîrek jî wî perî bidê ne heram e û zilam jî ra jê de jê re ne heram e. Tilke hududullahi. Avane hududê Allah Teala ne, sînorê Allah Teala ne. Fela te'teduha. Wa sînora derbas nekin. Wa men yeteadde hududallahi. Kesê ku hududê Allah Teala yani sînorê wî, qanûnê wî binpê bike, derbas bike. Fe ulaike humuz zalimun. Ha wana zalim in. Ev zalim in. Naxwe zalim kî ne? Kî got qanûna Allah Teala hududullah yanî hududê Allah Teala derbas bike ew çi ye ew zalim e. Ew zalim e. Zalim ne illa yek rabê îşkencê li te bike. Neheqiyê li te bike. İnsanê kafir hemû zalim in. Yanî ê ku hududê Allah Teala derbas bikin hemû zalim in. Mislimanê ku guneha bike ew bi xwe jî zulmê li xwe dike. Ji xwe êdî şirk zulma mezin e. Şirk êdî zulma mezin e. Fein telleqeha eger ku vî zilamî piştî berdana di dua dîsa jina xwe berda fela tehille lehu min ba'du êdî peyre nema leb helal dibin. Heta tenkiha zewcen geyreh. Heta ku ew jinik neçê bi riza xwe mêrekî dî neke ji xeynî wî mêrê xwe û ew mêrik jî têkiliya cinsî heta ku pê re neke û ne berdê nema karê herê mêrekî xwe dî bike, mêrê xwe yê ewil vegerê. Mana wê nabe ku bazarê bike wala filan kes vaya yek bê min jina xwe berdaya êdî ez poşman bûme dixwazim dîsa pê re bizewicim. Êdî ka em ê li te nîkah bikin. Em ê li te mehr bikin û êdî pişt re tê berdê deqena li mêrê xwe yê ewil vegerê. Ew jî bê timam qebûl bike ev ya heram e guneh e. Çênabe. Yanî pîreka ku hate berdan û iddê xwe xilas kir, ew pîrek karê yanê bi riza xwe mêrekî bikê. Ha ku mêrek bi riza xwe kir û li cem wî mêrî jî ma û ew mêr mir yan ew mêrik jî wê berdê, goyî dibê bixwaze dîsa li mêrê xwe yê ewil vegerê karê yanî. Kengî bila li vegerin în zanna en yetara în zanna en yuqîma hududallah eger ku bawer bikin zanibin ku wê hududê Allah Teala ênine cih yanî wê ji hev re qenc bin wê ji hev re baş bin ti xayintî û sixtekarî tê de nîna êna xwe bila pevre yanî karên mêrê xwe yê ewil vegerê karê pevre bizewicin. Wa tîlke hududullahî ha avana hududê Allah Teala na. Avana qanûnê Allah Teala na. Yubeyyinuha li qewmin yaqilun. Allah Teala va hududa beyan dike li qewmin ya'lemun ji qewmekî ku zana bin. Yanî qewmekî ku tefekur bikin Allah Teala a li hududê xwe ji we re dibêje. Gava telaqa siya jî berda êdî xilas nema li têne zewcandin. Lê her du telaqê ewil de karê li xwe vegerênê. Ji xwe ku idde xilas nebû bê bê nîkah jî hema ku bê min tu li xwe vegerandî tamam dîsa bû jina wî. Lê ku idde xilas bû yanî sê heyzê pîrekê sê paqijê pîrekê xilas bû bin êdî ku bixwaze dîsa vegerê dibe ku nîkaheke nû. Yanî ji nû ve mo Jina wî lê mehr bike bê guherê mêrekî xwe bike na. Ve îza tellaqtumun nîsaa wextê ku we pîrek berdan û febelegne ecelehunne û nêzî xilasbûna ecelê wan bû yanî ku iddê wa wê xilas bibe nêzîk bû. Feemsîkuhunne bîmarûf Ya wa bi qencî li cem xwe bidine sekinandin yanî li wa vegere yanî hûn karin li jina xwe vegerin. Ew serrîhûhunne bîmarûf yan bi xweşikatî dev ji wa berdin bi xweşikatî bê zerar dev ji wa berdin bila iddê wa xilas bû bila herî ji xwe re mêrekî dî bikin. Û pîrek got heyzadê jî bê nayê berdan yanî tê berdan lê gunehkar dibe. Zilamekî ku jina xwe di heyzê de berdê guneh e. Bila dîsa li xwe vegerênê. Bê min tu li xwe vegerandî. Heke dixwazê wê berdê di wextê tahirbûn û paqijiyê de bila wê berdê. Û paqijî ke ku di wê paqijiyê de dest nedayê de têkiliya cinsî pê re nekiribê bila hingî berdê. Wela tumsîkuhunne zîraren ji bo zerarê wan li ba xwe nedine sekinandin. Lîte'tedû deqene hûn bê em ê idda li ser wa dirêj bikin wilo nekin. Hêvî zilamî gotibû ez ê te berdim. Nêzî ku iddê tê yê te xilas bî ez ê dîsa te li xwe vegerênim. Û dîsa îda ez ê te çendakî li cem xwe ênim ez ê dîsa te berdim ava tê dîsa iddekî kişênê. Ava iddeyê te dûvdirêj dibe. Êdî Allah Teala got wilo nekin. Ve men yef'al zalika kesê got wilo bike ji bo zerarê jina xwe li xwe vegirênê û dîsa berdê niyeta wî da zirarê bide pîrekê wî feqed zaleme nefsehu ew wî zulm li xwe kiriye. Yanî ew zulmê li xwe dike ne got zulmê li pîrekê dike. Lewra ew ê cezayê zulma xwe wê bikişênê. Erê. Ya. ولا تمسك ولا تتخذوا آيات الله هزوا آيات الله تعالى شخور نكن الطناز وحنك حنك وطنازي خب آيات الله تعالى نكن. Mesela însanekî ku li dewleteke dinyayê jî bê henek û tinazê xwe bi qanûna wê dewletê bike û ew dewlet jî serokê wê însanekî weke we ye. Ne wî we xuliqandiye. Ya ew te henekê xwe bi qanûna wî bike ew dewlet ew serokê wê dewletê wê çiştekê wê te nekuje. Wê te ceza neke. Hûn newêrin henek û tinazê xwe dewleta ku hûn e tê de ne hûn newêrin henek û tinazê xwe bi qanûna wê dewletê bi serok û mezin û beyreqa wê filanê wê bêvanê wê bikin. Lê kafir radibin eşkere eşkere henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala bi qanûn û kîtaba wî dikin. Lê avê ku wilo bikin cezayê herî giran li dinya û axiretê wê Allah Teala bidê wan. Wezkurû nî'metallahi aleykum û wan nî'metê Allah Teala ê li ser xwe bêne bîra xwe ku Allah Teala nî'meta Îslamê li we kir. Wa ma enzele aleykum minel kîtabî û vêya ku Allah Teala kîtab yanî Quran ji we re şandiya wel hîkmete û hikmet şandiya. Minel kîtabî wel hikmetî yanî kîtab û hikmeta ku ji we re şandî vê nî'metê bêne bîra xwe. Yo qanûn û nîzamê we tê dina. Ye'izukum bîhî. Allah Teala waaz û şîretan we dike. Daqene hûn şikir bikin. Şikirkirin çi ye? Yanî bi vê qanûn û nîzama ku min şandî hûn pê emel bikin. Wettaqullah. Teqwayiya Allah Teala bikin. We'lemu ennallah bi kulli şeyin alîm. Û zanibin ku Allah Teala hemû tiştî dizanê, bi hemû tiştî zanê. Yekî ashabî jina xwe berdabû. Piştre li poşman bûn xwest Got dîsa vegerê yanî mêrik xwest got dîsa jina xwe li xwe vegerênê birayê wê wê nehişt. Nehişt got dîsa li mêrê xwe vegerê îdî Allah Teala ev ayet nazil kir. Got we îza tellaqtumun nîsaa wextê got we pîrek we berdan we jina xwe berdan û febelexne ecelehunna û nêzîk bû ku ecelê wa yanî iddê wa xilas bibe Fela ta'zuluhunna, Men'a wa pîreka nekin en yenkihna ezwacehunna ku dîsa li mêrê xwe vegerin, bi mêrê xwe re bizewicin. Men'a wa nekin. Kengî îza terazew beynehum bil marûf. Wextê ku bi qencî jev razî bibin yanî dilê wa hebe ku qencî û edaletê bikin, xweş bi hevdû re muamele bikin. Yanî Wextê ku pev razî bin, qîma wa tê. Bila bavê wê, birayê wê, bila nebê nayê qîma me. Ya piştî ku qîma wa tê, ew pev razî ne. Hûn çima dibine mane? Mêze Allah Teala dibê neme mane. Gava bi dilê jinikê bê ku vegerê, bila birayê wê û bavê wê wa bila nebine mane. Jê re dibê got tu vegerê eydî ji me em ê ji te biqeydin. Tu ne keça me yî. Me ne tiştê ya. Heqê we wilo nîne ku hûn bêjin. Bizewicê bila bizewicê. Allah Teala izn û destûr daye. Hûn nikarin bibine mane. Ha zalîke ha ev tişta henê ku Allah Teala dibê nebine maneyê wa yu'azu bîhî we'z û şîret lê tê kirin men kana mînkum yu'minu billahî wel yewmil axirî. Kesê ji we ku îman û baweriya wî bi Allah Teala û bi roja qiyametê hebe ev ya we'z û şîreteke jê re. Heke bira îmana te bi Allah Teala û bi roja qiyametê heye vê şîretê bike serê xwe de. Zalikum ezka lekum. Ha ev ji we re paqijtir a, ev xêrtir a we atharu û pak û paqijtir û tahirtir a. Yanî bihêlin. Bihêlin bila bi hev dû re bizewicin. Wate got bi dilê wa bê. Erê ev dû berdanê jî lê le poşman bûne bila bizewicin. Wallahu ya'lemu we entum la ta'lemun. Allah Teala zanê hûn nizanin ka xêr di çi de ya, meslehet di çi de ya hûn nizanin. Welwalîdatu dayîk yurzi'ne ewladehunne ew ê şîr bidine zarokê xwe hewleynî kamîleynî du salê bi timamî du sala şîr du sala. Lîmen arade en yutîmme rezaete. Ê ku bixwaze şîr timam bike yanî bila du sal bin. Zêdeyî du sala nîne. Ê ev jinga ku hate berdan. Zaroka wê bi şîr heya heta du sala heta du sala bila şîr bidiyê da. Îdî we alel mewlûdî leho rizquhunna. Li ser bav mewlûdû leho ê ku weled jêrê ye yanî bav dibê ku rizqê wa bidiyê da. Rizq bidê yanî nefeqê wê jinikê welew jina xwe berdaye jî lê ji bo ku zaroka wî jêre şîr didê dibê ku xwarinê bidiyê da we kiswetuhunna û cil bidê wana bil marûfî yanî bi qasî taqeta xwe. Bi marûf û bi edalet dibê ku bidî de. La tukellefu nefsun illa wus'aha. Li ti şexsekî emr û ferman bar lê nayê kirin îlla li gorî qeweta wî. Yanî qeweta wî zilamî bi çi qasî heye wil qasî xwarin bidî de. Li gorî qeweta xwe. La tuzarra walidetun bi welediha. Bila dayikek Bi sebeb weledê wê bila zerar lê newê kirin, zulm lê newê kirin. Bê wela em ê bi zorê tê şîr bidiyê de. Na, o te got bila şîr nadimê de, bila şîr nedê. Wela mewlûdun lehu bî weledihî. Û bila mewlûdû lehu yanî bav jî bila zerarê nebîne bi sebeb kurê xwe. Bê wekû pîrek dawa zêdeyî heq bike. Zêdeyê qeweta wî. Ana got ev pîrek şîr bidê, bila ez ê zaroka te ji te re şîr bidim, tamam mala wê ava, qenca, bila şîr bidê zaroka. Û wê ucretê jî heqê wê heye ku dawa ucretê bike. Bila ez ê kurê te ji te re şîr bidim lê tê heqê min bidê min. Bila heq bidiyê da, lê bila zêdeyê qeweta wî heq jê nestênin. Wê çiqasî karê bidê bila wiqasî bidê. Û wextê ku jinik be şîr nadim jî bav nikarê em nikarin bi zorê ji dayikê re bêjin îla tê şîr bidî da. Em ê çin yeke xerîb jê re girin em ê bê were kurkê me zaroka me keçika me şîr bide. Wa alel warisî mislu zalîka û li ser warisê bav jî eynî wilo heye. Me notê got îdî bav ne hazir bî îdî warisê bav heye. Ew jî yê wilo mecbûr e wî zarokî heqê wî bidê wextê got ew pîrek jê re şîr bidê em ê heqê wî bidinê de. Û ew pîrek heta ku şîr bidê zaroka wî wê xwarina wê û cilê wê wê bidê de. Wekî dî xwarinê û cil nadê nefeqe tune jê re. Ne weke niha qanûnê beşerî çi dikin jina ku hate berdan welew heftîkê jî li cem mêrê xwe mabê ku hevdu berdan heta ew pîreke sax bê heta ku mêrekî xwe nekê dewlet nefeqe jê distênê û didê vê jinikê. Ev heram e yanî ey pîrekê her çiqas dewletê dabê te jî ji te re heram e yanî Allah Teala nedaye te. Heta te di idda de yî, xwedîkirina te xwarin û cilê te li ser mêrê te ye. Mêrê te yê ku tu berdayî. Heta tî bi hemleyî tu hemleyê xwe dênê nefeqest û mêrê te yê ku tu berdayî de ye. Lê piştre ha got tu du sala şîr bidê zaroka wî û tê heqê xwe jî şîr stênê û tê xwarina xwe û cilê xwe jî jê stênê ev jî heqê te ye. Jê wir de xilas. Tu nikanibî heta ez mêrekî xwe nekim, heta ez mêrekî xwe bikim, ez ê ji vî mêrê xwe nefeqê bistênim ê ewil heram e ji te re. Yanî dewletê çiqa dabê te jî ev di şerîeta îslamê de ji te re ne helal e yanî heram e. Fe în arada fîsalen eger bav û dê Gotin ku em ê vî kurkê xwe berî du sala jî em ê ji şîr qut bikin, an terazin minhuma, yanî bi riza her dua, we teşawurin û muşawiret pevre kirin, fela cunaha eleyhima, tu guneh li ser wan nîne. Erê. We in aradtum en testerzi'u ewladekum, ey bavnû, heger hûn bixwazin ji zarokê xwe re daşîreke din Ji xeynî dayika wî da şîrekê yeke ku şîr bidê hûn jê re bigirin. Fela cuna aleykum dîsa tu guneh ser we nîne. Kengî îza sellemtum wextê ku hûn teslîmî wa bikin ma ateytum tiştê ku we daye wa yanî ucreta wa wextê hûn bidine wan bil marûfî bi xweşkatî. A wextê ku tu ucretê bidî de tişt nabe yanî. Wettequllaha. Teqwayî Allah Teala bikin we'lemu ennallâhe bîmâ te'melûne basîr û zanibin ku Allah Teala bi tiştê ku hûn dikin basîr e. Yanî dibînê. Tiştek li ser xefî namênê. Erê. Me li gelê temaşevanan li vê derê dersa xwe bi dawî bikim ên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her jî Allahê Rabbin û Rabbê Alemîn.